Bismillahirrahmanirrahim we bihî nesteîn. Bi navê Xwedanê delal û dilovan hemd û pesn û spasiyê xwe ji wî Xwedayê Rebî ku Rebê temamê alema ya, rehmet û bereketa Xweda li ser başê mexlûqa bî, go Muhemmed eleyhî selatû weselam li ser hevalê wî, ehlê wî, kesê wî, li ser umeta wî na, li ser heval û guhdar û beşdar û şopdarê min. Guhdarê nêweja vê sibahayê malûm bi dua Hezretî Huseyn go kiriya em ji wê duayê ji xwe re û ji we re dikin. Em destê xwe li ber Xwedê diwekin, em dibêjin ya Rebî me şehadet bi Rebîtiya te anî, me tu Reb bi Rebîtî qebûl kir û em ebdê te ne, me berê xwe da te. Em ne tiştek bûn, te nimetê xwe li ser me temam kirin, te em mezin kirin, te eql û fikir û te rih da me. Îlahî ya Rebbil Alemîn, selat we selam û rehmet û bereketa te li ser başê mexlûqa bî ku Muhammed aleyh selat we selam. Ya Îlahî Rebbil Alemîn, me berê xwe da te. Ma ewletiya xwe bi te anî, ma tu bi Rabbîtî qebûl kir, vegera ma muheqeq bal te ve ya Rabbî. Ni'metê xwe li ser ma temam bike ya Rabbî. Qusûr û kêmasiyê ma ser me raka, me ji qusûr û kêmasiya ji guneha me pak bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu Rehman î tu Rehîm î Ya Rabbî te nutuq te ştegalî da ma te hêz û quwet da ma te eql û fikir da ma te ni'metê xwe gelek li ser me kirin her sal sal bi sal Te terbiya me jî zêde kir, te eql û fikr û ramanê me zêde kir, te ni'metê xwe li ser me zêde kirin ya Rebî. Îlahî ya Rebbil Alemîn, tu alîkariyê me re bikî, tu bi lutfa xwe me re bikî, tu me di nav ni'metê xwe de bihêlî, tu me bilind bikî ya Rebî. Ya Îlahî Rebbil Alemîn, em Bixwazin ku ni'metê te bicimêrin, em nikarin bicimêrin. Ni'metê te li ser ma nayê cimardin. Hemd û wesf û spasî ji wî Xwedayê Rebî ji te re ya Rebî got te kesî got ji te re bibî mîras te ji xwe re nehiştiya. Kesî li hember te rabî te çênekiriye ya Rebî. Kesî di mulkê te de serê xwe li ber rakî, serê xwe li ber te rakî tune ya Rebî. Ya Îlahî Rebbil Alemîn, ya Îlahî tu tirsê ser me rakî, tu me bi teqwayiyê mezin bikî, gunahê ku em dikin tu me bi wa gunha nedî ezabdan ya Rebî. Ro bi ro xêr û bereketa xwe li ser me bibarîne ya Rebî. Îlahê Rebbil Alemîn tu dolemendiyê bidî nefsa me. Tu îxlasê bikî emelê me, tu çavê me rohnî bikî, tu roniya çavê me, basîreta me di dînê me de zêde bikî ya Rebî. Ji bonî îbadetê tu quweteke mezin bidî me ya Rebî. Tu nûrê li qelbê me bikî, qelbê me munewer bikî, mîjiyê me munewer bikî, çavê me jî bi roniya îmanê munewer bikî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn tu zor û zehmetiya ser me nehêlî, Tu zor û zehmetiya ser me rakî, tu qusûr û eybê me veşêrî, tu me bibexişênî, tu me şerê xebîs û mel'ûna dûr bikî, tu me di zimeta kesî de nehêlî, tu me di bin deyn û heqê kesî de nehêlî, tu heqê kesî li ser me nehêlî, tu deynê kesî li ser me nehêlî ya Rebî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn tiştê ku em ditirsin tu me jê bike ewlekarî ya Rebî. Tiştê em jê ditirsin tu me jê dûr bike ya Rebî. Tu nefsa me biparêze ya Rebî. Ma, malê me, malbata me, zarokê me. Di pey me de ê ku bimênin ji ewlad û zurriyetê hemû ka salih bike ya Rabbî. Ya Îlahê Rabbil Alemîn ev rizqê tu dî me bereketê bikî ya Rabbî. Tu me nefsa me piçûka binivîsî ya Rabbî. Tu hewza me ji kibrê bikî ya Rabbî. Ya Îlahê Rabbil Alemîn. Tu me bi gunaha mubtela nekî ya Rabbî. Ya Îlahê Rabbil Alemîn. Baxişandin û efwa te geleke zêde ya. Ji ser me kêm neka. Me di bin gunah û qusûr û kêmasiya de nehêla. Barê giran li me neka. Barê ku em nikaribin rakin li me neka. Ew barê ku te li qewmê berê kirî jî wî barê jî li me neke ya Rabbî. Me di bin barê kesî de nehêle ya Rabbî. Zurriyeteke paqij û salih ji me peyde bike. Zurriyeteke ku piştî me ji me re dua bikî, ji te re îbadetê bike û ji ummetê re bibî menfîet. Zurriyeteke wilo pey me de bêhle ya Rabbî. Amîn welhemdulillahî Rabbil Alemîn.